havînê dike dest pê bike. Ji kerema xwe heya ku hûn li hewşa dibistanê bin, kelecana xwe kontrol bikin. Ez naxwazim hûn birevin, hevdu dehf bidin an jî biqîrin. Betlaneyeke xweş derbas bikin. Diya min ez li kampeke havînê nivîsîme. Oh, gelekî baş e. Ez jî nivîsîme. Ez nenivîsîme, lê çawa be ez ê herim. Belkî em ji xwe re dersên avjêniyê bistînin an jî fêrî kişkişkê bibin. Viya te wê li wê derê lîstikên vîdeoyan hebin? Bi rastî ez pir dixwazim Galaxy Ride bilîzim. Hûn dereng man. Vê sibê hûn ê hînê daneheva nivînan û edeba ser xwarinê bibin. Ez zanim ev terbiye ji we kêm e. Lê berî her tiştî bimeşin. De bilivin yek du yek du. Bilî lingê xwe qel çêrde. Madî heke tu karibî li gorî wan bimeşî ez ê destûrê bidim te ku tu bimînî ha. Ew hesabê du lingan dike lê yê min çar hebin. Yek du yek du. Aferim ji we re. Yek du. Hişyar bin. Bizivirin çepê. Gelekî baş e. Bila pişta we rast be û di wexta xwarinê de bêdeng bin. Badî, bêdeng be û guhên xwe ji dev xwarinê derxîne. Hindik me ji min re bêje smokê li xwe bike. Îca ev çi ye? Şorba kezeba ya mirîşkan e. Mişt hesin e. Medî, zû bike, were vê derê. Çi dikom li vê derê? Ji bo vê sextekariyê hûn ê paqijiyê bikin. Ev cezaya wê. Çê bû? Vêge hûn dikarin bi hevalên xwe re bilîzin. Tişta ji kêfê fêm dike ev e ji bo Xwedê. Dema hûn dilîzin neaxivin. Ve ji we re dibêjim bes qeşmeriyan bikin. Hûn jî bihewin. Bes e, bisekinin, bisekinin. Dayê, ez êdî naxwazim herim kampê. Xanim Stîk her li ser serê me ye û pir kambax e. Ew hema bi tenê behsa dîsîplînê dike. Wî, xanim Stîk hinekî cirnexweş e lê bi tenê wê sê rojan bidome. Ez bi te re me Billy. Kampên havînê ne li gor wê jinika xurifî û bêcir e. Yey! Te gelekî rast got. Billy, de şiyar be. Billy de berxê min, tu ji kampa xwe dimînî ya. Roj baş. Hey, tu nexweş î? Ay, laşê te ne tayê de ye. Dera bi berxê min hevalên te li bendî te ne. Diya min jî nexapiya. Min termometrê da ber ava germ jî nebû. Termometre giha heya 50 dereceyî. Dîsa jî bi ker nehat. Bê deng bin! Îro hûn ê fêrî danheva kincên xwe bibin û pêlavên xwe bibiriqînin heya ku bê qusûr bin. We fam kir? Ji xwe re li hincika wê binêre. Mala min ê bê qusûr e. Hinekan tiştekî got qey? Îro li kampê kêf kêfa me bû. Piçek dîsîplîn mirov dirust û bi rêk û pêk dike. Xerab e ku dawiya hefteyê ye ne wisa badî em dixwazin rojek berî rojekê li wir bin. Pir kêfa min hat ku te fikra xwe ya di warê kampê de guheriye. Dayê ji her meşte re ew çi qilêriya sifra te ye? Bavo, kayde beter kuma. Te firdikên xwe li her derê rijandin. Hema ji xwe re li badî binêre. Wî dilopekî jî nerijandiye. Em hinekî bimeşin. Hewce ye em firaqan bişon. Kêfa min zêde ji vê mesela dîsîplînê re nehatiya rast. Bi te jî hinekî sexte naxuye Xwedê kir. Rast e. Xanim Stîk qaîdeyên kampê hinekî ji adetê derxistiye. Ew qas dîsîplîn zêde ye. Rebenê Billy, şeva te mîna xweş delalê. A te jî. Dike berbang bavêje roj hil tê. Qey hûn ê heya êvarê rastî bin. Saetê pêncê sibê. Dawiya hefteyê bihêle min hinekî ji xwe re rakevin. Carpe diem, roja xwe bijî. Ez bernameya îro eşkere dikim. Pêşî em ê qederekê bazin. Paşê jî em ê malê paqij kin. Ez goştên barazan pêşniyarê we dikim. Gelekî teze ye. Ez sond dixwim wê di devê we de bihele. Wî goştî nekire dayê, gelekî bes tê de heye. Ne xebera min e. Û xweşik jî hûr nekiriye. Merhaba xanim Vîtalîs gelo ew çi gama ye pêlavên te ne? Ew her dem bê qisûr bûn. Diya Mûfê. Halê me jî ev e. Bîlî dixwaze her tişt bê qisûr be, pê re debar nabe. Ez jî weke te difikirim. Belê, em ê jî wisa bikin. Hûn ê me ji kampê derxînin, lê çima? Em zaf jê hez dikin. Ser vê meselê nîqaş pêwîst nake. Em ji biryara xwe venagerin qet yew çû. Wisa! Em ji wê kampa genî rizgar bûn. Tu dibêje ew jinika xurifî li kampê hê jî zilmê dike? Hawal were, xwe veşêre. Ev çi bi peyareyê hatiye xanim Stîk? Xuya ye ku ne bê qisûr e.